Dîsa em li wir dimînin, ji xwe êrîşên li ser her du taxan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bû sedem ku binesaziya elektrîkê û avê li wê derê wêran bibe, çimkî hikûmeta veguhêz bi topên giran êrîş dikirin. Şaredariya gel a her du taxan ji bo sererastkirinê hewl dide, lê dorpêç derfetê nade vê yekê. Yanî hêza şaredariyê ya vê gavê têra wê yekê nake. Li kêleka wê jî ji ber nebûna mazotê saetên elektrîka jeneratoran jî kêm bûye. Ednan Jaro ku ew endizyarekî şaredariyê ye, derheqê rewşa heyî de hişyariyê dide. Teqrîben fetrok çar meha û vir de yanî dorpêçkirin ser haletê çêbûye. Wê manê mehroqat derbaz nabe yanî em jî asteng bîne. Ji alî muweldetê de teben me saet texziyê kêm kirin. Berê ê niharî sibê zû de vêdiket saet heşta heta şeşa û dî wê re jî ê mesaî vêdiket. Ê me kêm kir. Me dew yeka de noka em vêdixin heta şeşa û ê mesaî jî me kêm kir. Hew jî lê eno mehroqat kêm bî. Hew jî sê saet man. Taban bi vê tertîbê herê yanî rewş xirab e. Yanî niha em muhawele dikin berê kerebê şirketê hebî tibî alîkar me tawîd dikir. Ê teqrîben du hefte û derna hene pir etil çêbîn tema êrîşik ser haretê çêbî. Hev êrîşa bî sebeb pir ji şebeke xirabî. Ê wê xirabîna me kê muhawele kir û çêkir ne yên nemeşî. Nebîn alîkar hin şirket jî me re nebî alîkar û derfet jî cem me tinebî. Dûrpêçkirin tedî heye. Ê ji ber wê yanî rewş hin ê muweldete û hin kerebê şirketê rewş her derê xirab dibe. Heruqet derbaz nabe. Yanî bî fetrok baş yanî derbaz nabe. Ê hev tesîr dike ser leno muweldet mehr bi mehruqat dişixule. Mehruqat derbaz nebe yekê bi çi bişixule? Cem hinek deb û da heye her derê ber dawî derê yanî gi ginetê em deb û tije nekin ew nekin dibe mişkile. Yanî ber wê jî wê mane saet texziyê kêm bîn em dibin qeder îmkan belkî heta demê pêş de hel bibe vê dûrpêçkirina vebe mehruqat were em ê dîsa wek berê bernamecê berê bişixulînin. Meseleyê mehruqat û texziyê muweldet.